Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di destpêka sûrê Fecr de Rabbê Alemê bi hinek çîşta son dixwar. Di pey de jî ji me re behsa hinek qewmê ku di domahiya tarîxê de Rabbê Alemê ji wan re pêxember şandibû û evan qewmê han jî li hemberê van pêxemberê han îsyan kiribûn, Rabbê Alemê ji me re behsa wan kir. Di sohbeta me ya derbasbûyî de me di tefsîra Sûrê Fecr de me behsa qewmê Ad û qewmê Semûd kir. Îro jî Rabbê Alemê qewmekî dî û ji te re bêjim yanî zalimekî dî ku di domahiya tarîxê de ewî jî li hemberî Rabbê Alemê îsyan kiribû û îdîa îlahtiyê kiribû Rabbê Alemê ew ê ji me re behsa wî bike. Gelê temaşevana malûm e di tefsîran de van ji bo van qewmê hanekê, ji bo van şexsê hanekê gelek rîwayet hatine hatine ew kirin. Vêga meqsed ji van qewma, ji van însanan ne şexsê wan bi xwe ye. Ne ev qewm in. Rabbê Alemê di ji van meselê han, ji van bûyerê han dixwaze mesajekî, hinariyekî bide me. Ev nakê jî ev e ku em ji vanekê ders û îbret em bistînin. Îro jî Rabbê Alemê ji me re behsa Fîrewn dike, Estaizu billah. Ve Fîre'ewne zîl ewtad. Ma ka çi bi serê Fîrewnê xwedî leşker aniye? Ew leşkerê ku bi zend û hêz bûn. Ev Fîrewn, gelê temaşevan ne navê şexsekî ye. Fîrewn em bêjin weke tu bêjî siltan, weke tu bêjî em bêjin milûk. Di wî zemanî de navekî ku ji bon serokê wan dewleta hatiye bikaranîn navekî wiha renge ye. Yanî tê gotin mana vê mana mala mezin e. Tê cara bi kurdî jî em bêjin falan kesê han ji mala mezin e. Di dewleta Osmaniya de digotina Bab-i Alî yanî deriyê mezin, mala mezin. Ji ber ku yanî ev nakê jî ew milûkê wan e ke ji maleke mezin bûn ji wan re digotine Fîrewn. Yanî Fîrewn ne navê şexsekî ye ji milûkê ji wî zemanî re Dihate gotin Fîrewn weke dibêjî Qeyser, weke dibêjî Kîsra ev jî navê meqamê wan ne navê şexsê wan bi tenê ne. Îca di vê ayetê de hate gotin ku Zîl Ewtad. Ev Ewtad ev elç dibêjin qaziq dibêjin wan e kire qazix navê wan e kê ye. Ji bo çi hatê gotin xwedî Ewtad? Ji ber ku alima jî ji bo vê ayeta hanekê gelek ray anîne ziman. Yek jê ev e, gotine ji ber ku leşkerê wî zehf bûn her wekî di meala wê de me ev ew kir. Yanî ku leşkerê xwedî leşkerê zehf mana ewtad ev e. Ya dî jî ji bo ku artêşê wîn wisa zehf bûn Em bêjin wisa zexm bûn, em bêjin ya jî milkê wî zehf bû, yanî ji bo vê nekê. Yan jî gotine ewtad weke ewan qazoxê ku em bêjin weke weke erdê digirin ew jî yanî ji te re bêjim yanî wan çiyayê ku asê Gotina navê wan e. Yek jê jî navê mezelê wan. Malûm e mezelê Fîrewna wisa zehf mezin bûn, zehf wisa em bêjin şatafat bûn. Îca malûm e yanî mezinantiya wan jî zehf bû. Evan Fîrewna piştî ku dimirin ji xwe re mezel şeklê pîramîda de çêdikirin. Îca ev pîramîdê wan e ki ê mezelê Fîrewn. Ji hinek kevira dihatine çêkirin. Her kevirekî van pîramîda ji te re bêjim sê ton e. Sê ton û her pîramîdekî jî ji sê milyon kevira dihate çêkirin. Îca malûm e dema ku em bala xwe dinê de ew mezelê Fîrewna ku hatiye çêkirin. Ne li ne li em bêjin ciyekî wisa ku kevirê wînakê hebûne. Li ser ser qûmê hatiye çêkirin. Li wê hêlê jî li wê heremê jî kevir tune bûne. Baş e evan însanê han evan kevirê ku yek ji wan sê ton in û kevir ji li wir peyda nebûne gelo ji kur anîne? Ji qonaxa zehf cîkî dûr anîne. Baş e çawa anîne? Li ser pişta însanê em bêjin kole anîne, evd anîne. Ya jî malûm e ji wisa ji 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 qonaxeke zehf dûr. Îca heta ku ew kevir anîne wê dirê ji bo kişandina wan kevira bi hezara însan hatine kuştin. Û ji bo xatirê ku wanekî em bêjin deyn li ser hev jî malûm e ji wê wî zemanî alet û adewat jî tune bûne. Yanî her wekî em karin bêjin ji bo ku wan mezelê Fîrewna çê bikin bi hezara însan çerm û hestiyê wan bûne xerca wê wê wan avayiyên mezin. Yanî ev îro îro bi xwe jî ji te re bêjim yanî semboleke zehf mezin e ji bo yanî ewka Fîrawna. Îca malûm e dema ku bi çavê avayiyekî bê meyzandin lê avayiyeke zehf wisa em bêjin herî qulade ye ku em bêjin tu bêjî çi hostekî em bêjin zana ev mezelê han çêkirine. Lê belê dema ku tu bi çavekê dî lê dimeyzênî Ev sembola zulma wan Fîrewna ye ku çi zalim bûne ku ewan kevirê sê ton ji qonaxa em bêjin çiqas dûr ayne wê dirê û wanekê dayne ser hevdu û ji bo mezelekî sê milyon kevir, sê milyon kevirê sê ton. Yanî çawa tê deynî ser hevdu di wî zemanî de tiştekî zehf zehmet e. Îca malûm e evan însana Ji ber ku yanî îdîa îlahtiyê dikirin ji însana digot em îlahê we ne van Fîrewna, piştî mirina xwe jî dixwestin ku wisa em bêjin însan yanî wisa wan mezin bidêrin. Yanî ji xwe di heyata xwe de jî evan Fîrewnê hanekê digotin em îlahê we ne, em Rebbê we ne. Yanî bala xwe bidinê di Qurana Kerîm de di sûrekî de Rabbê alemê behsa wan dike, Estaizu billah, Qale Firavunu amantum bî qeble en âzene lekum. Dema ku Firavun û sihirbazê çê Mûsa û sihirbazê Firavun têne hemberê hevdu, îca Mûsa ala nebîna we aleyhîsselam dema ku mucîza xwe nîşan dide, sahirê Firavun misliman dibin. Misliman dibin êdî Fîrewn diqehere. Di vê ayetê wekî tê gotin ji wan re dibêje, Dibê bê îzna min we çawa îman bi Mûsa anî? Yani çi dibêje? Yani hûn çi bikin lazim e ez bêjim. Yani lazim e ez bêjim. Ji ber ku ez Rebbê we me. Heta tê gotin di rîwayeta de di wî zemanî de Însana nikarîbûn Fîrewna bibînin jî. Ê ku wan dîtibûne wan dikuştin, digot çawa tu îlahê xwe bibînî yanî haşa. Îcar Fîrewn dibêje dibê çawa ez îzna we min nedaye hûn ê îmanê bînin. Yanî ev ehlaqî Fîrewna ye. Mesela îro bi xwe jî Fîrewnê zamanê me jî wisa dibêjin. Hûn ê ew ê were bîra we. Ferz bikin li mektebê me digotin bê îzna me hûn nikarin em bêjin serê xwe binixumînin. Bê îzna me hûn ê çawa serê xwe binixumînin? Bê îzna me hûn ê çawa li mêj bikin? Bê îzna me çawa hûn ê reha xwe berdin? Bê îzna me hûn ê vê çawa bikin? Yanî ji ber çi haşa Rebbê we em in. Li ser vê erda hanekê em çi bixwazin hûn ê wê bibin. Yani ev felsefa zalimê Fîrewnê vî zemanî û Fîrewnê wî zemanî weke hev e. Ti guherandin tune. Fîrewn Fîrewn e. Ehlaqê wan ev e. Ehlaqê Fîrewna ev e. Yani wisa ji ber xwe ayet jî bêje Ellezîne tegaw fîl bilad. Ewên ku li welatên xwe çavsorî û zêdegavî dikirin. Yani malûm e Toxyan di zimanê erebî de dema te gote taxa, dema ku em bêjin av, ti sêncekî bendekî deynê ber avê û ew av jî wî bendî derbas bike, jê re tê gotin taxa. Ê ku vî îşî jî dike jê re dibêjin taxût. Çi kesê ku heddê xwe derbas be, ew heddê ku Rebbê alemê jê re daniye derbas bike, jê re tê gotin taxût. Îca evanekê heddê xwe derbas kiribûn, yanî heddê xwe tecawuz kiribûn, zêdegavî dikirin. Evan însanê hanekê digotin em Rebbê we ne, ji xeynî ew qanûn û qanûnê ku Rebbê alemê danîbû ew qanûn nas nedikirin. Ew çerçova ku Rebbê Alemê sînorê ku ji wan re danîbû ew sînor derbas kiribûn. Daha ya jê jê zehftir jî feektherû fîhel fesad. Vêca tê de gelek tevdan û bêşermî kirin, fesadî kirin. Malûm e fesad, fesad çi ye? Fesad ew tişt e, em bên tiştek heye, em bêjin yanî her kes zane ku ehlaq û rêza wî tiştî çi ye, tu rabî tu wî tiştî biguherînî. Ew neke çi dibe? Ew neke difeside, xira dibe. Ferz kin îro em bêjin însanek were em bêjin yanî li cîkî em bêjin nîzamek heye, întîzamek heye, rabe wê biguherîne. Yan ev îfsad e. Îdî evan Fîrewna îfsadî dikirin, fesadî dikirin ser rûyê erdê. Taxûtî dikirin ser rûyê erdê. Rebbê Alemê got ev însanê han fesadiyê dikin. Yanî kamê cene digotin em îlahê we ne, em Rebbê we ne. Yanî îlahtiya Rebbê Alemê haşa qebûl nedikirin. Însan ji evdîtiya Xweda derdixistin, digotin hûn evdê me bin. Tey di ayê jî bêje ku Ena Rabbukumul A'la. Digote ez im Rebbê we yî herî bilind, ez im. Tey di Qur'ana Kerîm dîsa sûrê Nazi'at de ez neşaş bim ku di Ena feqale Ena Rabbukumul A'la û ez im Rebbê we yî herî bilind ê mezin ez im. Yanî ev çem di bin min de diherikin, ev xwediyê vî malî ez im. Ha Rebbê alemê Yanî gunehê herî mezin ku Rebbê Alemê, gunehê mezinê herî mezin ku Rebbê Alemê efû nake ku însan şerîka ji Xweda re çêke. Haşa. Îca Rebbê Alemê got ji bo van însana fe, fe, ha wê demê fesebbe aleyhim rabbuke sewte ezab. Xwedayê te ezab û nexweşiyeke dijwar bi serê wan de anî. Îdî di vê ayeta han de Rebbê Alemê got ev fesebbe mana rijandin e. Rebbê Alemê got ev sewt jî mana qamçî ye. Qamçiyê ezabê bi ser wan de rijand. Tê dema ku însan tiştekî bi ser tiştekî de birijîne, Tê malûm em bêjin av ser însan de were rijandin tê însan tev şil dibe. Her cihê însana şil dibe. Dema ku em bêjin ferz kim te qûm cîkî te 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 ew kir te rijand em bêjin bêra te di bin qûmê de ma bin sêlihê de ew nake dibe mana sebbe. Sebbe pêç diwê pêçîne cîkî em bêjin dema ku em bêjin av serekî de sebbe bû rijiya her cihê de şil dike cîkî te em bêjin ziwa nabîne. Îca baş e çi te diya me Fatîma dibêje Xweda jê razî be dema ku wefata pêxemberê me Aleyhisselam bêje dibêje elema derda min sebbe kir yani sebbe kir dibêje yani çawa sebbe kir yani min min pêça min nixuman yani weke bêje derd û elema her ciyê min pêçand nixum cîkî min nema go em bêjin neêşe temamê azayê min mûyê min tev em bêjin êşiya Îca di vir de Rebbê Alemê got, Fesebbe aleyhim rabbuke sewta ezab. Rebbê Alemê qamçiyê ezabê bi ser wan de rijand. Yanî ev yanî wisa çawa? Yanî weke em bêjin ew ezab her cî wan nixumand. Cîkî wayê ku ji vî ezabî xelas bike yanî pey hev pey hev. Tê çawa ku tu qamçîkî yekî dixî tê te lê xist lê xist lê xist wisa pey hev pey hev pey hev hem pey hev pey hev yanî ti mohlet û ew tune ye û her ciyê wî jî dipêçîne her ciyê wî em bêjin dinuxumîne. Ha Inna rabbeke lebil mirsad. Bi rastî Xwedayê te herdem li ber wan veketiye û çavdêr e. Yanî malûm e reset, te dît dibêjin resetxane, resetxane ku cî ku her cî wisa em bêjin çavdêrî dike, yanî her cî wisa dibîne û daîma di bin. çavdêriya wî de ye. Îca di vir de Rebbê Alemê Rebbê te çavdêr e, her cî wisa em bêjin taqîb dike, em bêjin wisa teftîş dike. Tiştekî dî jî gelê temaşevan hêja tevî serê sûre de Rebbê Alemê sond xwar got wel fecrî we leyalîn eşrî we şef'î wel wetrî wel leylî îzâ yesrî hel fî zâlike qesemun li zî hicr. Îca Rebbê Alemê sond xwar wel fecrî û sond xwar sond xwar sond xwar. Tenê malûm e di zimanê erebî de û zimanê kurdî de jî wiha ye. Dema ku te sond xwar, guhdarê te berbendî te ye ka gelo vî ji bo çi sond xwar. Rebban got, Wel fecrî, ez sond dixwim bi fecrê û sond dixwim bi wan dehşeva îla axir aye. Rebbi Alemin sond xwar, baş e çi? Ha, cewaba cewaba qesema Rebbi Alemê di ayeta çardeha de ye. Tê di navbera çend heb ayet jî derbas dibin weke mesela Fîrewn wana kê, Semûd wana kê. Dibêjin ev neke cumleyê mu'terîdiyê yanî. Yani ti em bêjin girêdayîna wê neke bi wê kê betine di nava wê de derbas dibe. Tê cumleyê mu'terîde ye. Em çawa bêjin mesela ferz kim yanî em bêjin tu dibêjî wela tu behsa çi şekil dikî? Tu bêjî wela îşte ez çûme mala falan kes û min wisa kir min wî dît û zarokî wî neke wisa bûn gund wisa bû falan. Tu bêjî ka bi xêr ha berdakek av min re bîne. Yani ev nekê eleqa wî wê xeberdana de bi hev re tune. Di zimanê erebî de tê gotin cumleyê mu'terîdiye. Yani ev nekê ji ew qismê ku Rebbê Alem behsa wan qewmê berê kir ew cumla mu'terîdiye di navbera qesem û cewaba wê de hatiye lê belê cewaba qesemê ev e. Yanî yanî ev nakê Reb muheqeq Rebbê te çavdêr e. Yan jî gotine cewaba qesemê yanî teqdîra wê nakê ev e, bêguman Rebbê te bêje yanî ew ê ew ê kafira ew ê bêguman ew ê wanekê bide ezabdayîn son dibe. Gotine jî yanî cewaba qesemê mehzûf e yan jî gotine înna rabbeke lebîl mîrsad yanî mana wê neke ev e yanî Rebbê alemê daîma hûn di bin ewka wê nekê de ne emelê we we çi kiriye ji te re bêjim ew ê wanekê we dibîne û ji teref melaîketa ve têne nivîsandin ew ê Rebbê alemê roja qiyametê ew ê hesabê vê nekê ji we bipirse. Dîsa gotine mexsed ji mîrsadê yanî cehennem e. Yani gotine yanî manek jî ev e. Îca Rebbê alemê ew ê daîma we dibîne, we kontrol dike, ji te re bê hûn bin û di bin çavdêriya Rebbê alemê de ne. Roja qiyametê dema ku hûn bêjin Ya Rabbî wela me ev nekiribû, heya me ji vê îşê tune bû, em ne ev bûn. Rebbê alemê li vê dinyayê her şêwe dixe bin zebt û rebtê de. Ev milyaket li ser milê me, ji te re bêjim yanî yanî wan tewa dinivîsînin, çiqas hûn bikin hûn bêjin jî weke van qewmê hayê ku min behsa we kir, Rebbê Alemê ji wan re tê ew mînak ji me re anîn, ew mîsala wan qewma, yanî hûn jî ne weke wan bin ku evan însanê han mexseda wan, armanca wan bi tenê dinya wan bû. Em bêjin axireta xwe ji bîr kiribûn, ewka xwe ji bîr kiribûn, ji te re bêjim her tiştî ji bîr kiribûn. Yanî dawa îlahtiya ser rûyê erdê dikirin. Meyzênin, bînine bîra xwe, desmala serê qêzikekî, pîrekekî tehemûl nedikirin. Dersdayîna Quranê tehemûl nedikirin. Reha Mislimana tehemûl nedikirin. Ji te re bêjim yanî tiştek tehemûl nedikirin. Ji bo reha Mislimana we şehîd dikirin. Ji bo em bêjin goştê qurbanê bela dikirin wan şehîd dikirin. Ji bo xatirê Quran dixwîn wan şehîd dikirin. Ez ji te min camiya camiya xira dikirin. Ez ji te re bêjim dînê ilmê îslamî qedexe dikirin. Weke vê neke banga banga Müslüman e banga azana azana erebî qedexe dikirin. Ji ber ku digotin yani Rabbê we em in em çi bêjin hûn ê hûn ê wê bikin. Em îlahê we em in. Dawa îlahtiyê dikin. Yani îlahtî ne bi tenê got em bêjin tu ji herê kir tu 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 ji wî biparêzî em bêjin tu ji herê secdê. Yani îlahtî ew e ku hakîmiyeta ser rûyê erdê tu bêjî yanî ya min e ez hakîmiyeta ti kesî qebûl nakim ev jî ûlûhiyet e. Yani ûlûhiyet ev e ku tu ji xeynî qanûn û nizama xwe pêştir ti kesekî tu nas nekî. Îca Rebbê alemê van teva dibîne û teveka em bêjin bi şeref milaketa ve tê nivîsandin û ti car jî ev nekê winda nabin. Wê roja qiyametê Rebbê alemê teveka wê. bîne ber çavê wan nekî. Îca wê wê rojê dema ku defterê wan têne dayîn ji wan re hesabê wan tê dîtin ya dibêjin ev çi ye ku tiştê biçûkê hûrgir tew hatine nivîsandin. Tiştek li wê dirê winda nabe. Lê temaşevan hêja dema ku evan qewmê hayê ku me behsa wan kir Ad û Semûd û Fîrewn van ekê em di van qewmê han de du xisûsiyet derdikevine pêş. Yek jê ku zehf qewet û hêz bûn, qeweta wan hêza wan zehf bûn yanî zehf qewîn bûn. Ev du jî digel vê vê qewet û hêza xwe jî li ser rûyê erdê fitne û fesadî dikirin, gunah û îsyan dikirin. Ji te re bêjim tadeyî û eziyet dane însana. Nedihiştin ku însan em bêjin yanî tiştê ku em bêjin baweriyê bi Xwedê bînin yanî dînê Xwedê bînin. Digotin lazim e her tişt weke me be. Ev jî wê hêz û quweta xwe dikirin. Malûm îro jî li ser rûyê erdê hinek dewlet in, hinek însan in em bêjin îdîa îlahtiyê dikin, dibêjin ser rûyê erdê tiştê ku em bixwazin gerek lazim e ew bibe. Li ti dewletî, ti welatî tiştê ku ne weke me be em qebûl nakin. Ferz kin em bêjin hilbijartin. Li dewleta de hilbijartin heye, însan in, xelqê wê dirê, gelê wê dirê dibêjin em ê reîsê xwe em ê bi bihilbijêrin, me kî hilbijart bere ew bibe mezinê me, ji te re bêjim dewleta me ye, em in, dibêjin temam. Eger di hilbijartinê de yekî ku ew nexwazin were wê qebûl nakin. Wê em qebûl nakin. Çima? Eger demokrasî ev jî demokrasî ye, em ew demokrasî be yek ew dixwazin. Heta carekê li welatê me yekî ez yek reîsekî kevin digot digot li vê dewletê çi lazim be em ê bînin, hûn nikarin bînin. Ha şerîet jî were lazim be, bala xwe bidinê, şerîetê jî em ê bînin, şerîeta ku em dixwazin. Yanî lazim e tiştê ku em dixwazin ew li vî welatî hakim be. Lazim e em qerar bidin. Tiştê ku em qerar nedin pêk bê em vê qebûl nakin. Win dersa Quranê jî bidin Qurana ku em dixwazin, li mêja ku em dixwazin, camiya ku em dixwazin, hukmê ku em dixwazin, her tiştê ku em dixwazin lazim e ew pêk were. Yanî ev nekê îdîa îlah îlahtî îlahîtiyê ye û îdîa îlahî îlahtiyê dikire ma însanan. Lê belê Rabbê Alem di destpêka vî dînî de dema ku em dikevine vî dînê han de em qebûl dikin em bêjine La îlahe îllallah em ti îlahî qebûl nakin. Îllallah. Ji xeynî Xweda pêştir. Kî îdia îlahtiyê bike em qebûl nakin îlahê me Xweda ye, Rebbê me Xweda ye, îlahê me Xweda ye. Gelê temaşevan nihêja û guhdaran ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşî de emanetî Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.